Xelata David Burke yek ji xelatên herî navdarên rojnamegeriyê li Amerîka ji aliyê Radyoya Dengê Amerîka ve tê belavkirin. Xelata îsal ji bo rojnamevana Kurd a ji Efrînê Newroz Reşo hate pêşkêşkirin. Pîroz be. Newroz Reşo piştî ku Efrîn hate dagirkirin koçber bû ji neçarî li herêma Şeheba dî karê xwe yê rojnamegerî berdewam kir. Got ew vê xelatê diyarî jinên Efrînê dike ku nikarin serpêhatiyên xwe bigihînin derve. Helbet wergirtina min ji xelata David Berg ya rojnamegeriya wêrek durist û pêşeyî ji bo min şanaziyeke mezin e. Di heman demê de berpirsyariya min î rojnamevanî ku bi berdewamî dengê gelê xwe bim nû dike. Min ev xelat ji ber rûmalkirina rewşa Efrînê û Efrîniyan wergirtiye. Ku di karê min î li gel Dengê Emerîka min hewl da û hewl didim. Rastiyên li ser erdê hene, dengên ku carna nizm dibûn bilind bikim û bigihînim. Ne tenê li Penageha Şehba li koçberiyê li derbideriyê ku li vê derê gelê Efrînê bi vîn û umîda vegera çayê kurmênc li ber xwe dide, li li hundir Efrînê bi xwe jî ku li wê derê sûcên dermirovî li ser xelk, xweza, şûnwar û hemû hûrguliyên û nasnameya wê herêma kurdî ji aliyê dagirkerên tirk û çekdarên girêdayî wê ve rû didin û didûmin. Di vir de bi rastî dixwazim keda jinên Efrînê bi bîr bixim ku ji bona min ew her tim Jêder û çavkaniya wêrekiya min bûn û ku ez bi berdewamî dengê wan bim û baweriya ku dane min bûne lehengên raportên min, ji bo min jî bûbû piştdaneke ku bi berdewamî karê xwe yê rojnamegerî bikim. Bi umîda ku ev xelat bibe delîve ji bo pêşxistina rojnamegeriya kurdî û rola wê.